Temaşvanên hêja hûn tev de dizanin ku peymana 29 Çileyê di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de ku yek ji xalê wê ew bû ku hêzên leşkerî, şervanên Qesedê, YPG, şervanên YPC ku cihê xwe di nav de bigirin. Lê diyar e ku hikûmeta demkî mijara şervanên YPC'ê xistiye nava nîqaşan û tew qebûl nake. Di nava baranê de bi rastî baran dibare, dayikên şervanên YPC'ê li bajarê Til Temrê li vir li hev kom bûne. Nîqaş dikin, dixwazin peyama xwe ji hikûmeta demkî re ragihînin. Dayê îro mirov peyamekê çawa ji we bigire? Peyamekê çawa ji me bigire? Em jî dibêjin em xêr hatina we dikin hemû dayikê şehîda li vê derê kom bûne. Em dawa mafê xwe û heqê xwe û zarokê xwe dikin. Ma zarokê me, me temenê zarokê xwe dan, me da vê şoreşê axa Sûrî hemû parastin. Zarokê me şerê DAIŞ kirin. Zarokê me şerê çeta kirin. Axa Sûrî hemû parastin. Ma wextê ku îro nasnama zarokê me û nasnama ya peja me qebûl neke, tew em wî qebûl nakin. Ana di bin vê baranê de û di bin vê sermê de em hatine peyamekê ji dewletê re bişînin. Ma ev dewletaya nabê ev ev jî perçakî ji axa Sûrî ne. Ma em ji kî derê hatin? Em li ser axa xwe jiyan bûn, me axa Sûrî jî bi xwe re jî parast hemû li ser vê axê ku em jiyan bikin. Ma em dibê em dewletek dîmoqratî dixwazin. Bera dîmoqratiyê bimeşînin. Çima nasnama jinê qebûl nakin? Em nasnama jinê wek nasnama jinê nayê qebûlkirin, em jî wî qebûl nakin. Em dixwazin nasnama me bê qebûlkirin, em li ser axa xwe bi dîmoqratî em em jiyan bikin. Belê, belê dayê, belê ez ê li vir dayê tu jî bi xêr hatiye. Sax Bera destê min de be. Îro bi yek gotin weke hûn dayikên şervanên YPG'ê ne yên ku zarokên we şehîd in hîn jî niha li ser erkê xwe ne. Hûn çi peyamê di derbarê vê mesela hikûmetê ku weke jin qebûl nake, weke şervanên YPG'ê? Weke ew me qebûl nake em jî qebûl nakin. Weke ew me nas nake em jî wî nas nakin. Çima we qebûl nake? Qebûl nake bi YPG'ê em qebûl nakin. Jin e. Ev dawa çîka a dehşî dike. Em ne dehş in, em misilman em, em kurd in. Em ji dawa xwe dikin, em ji dawa miletê xwe dikin, em ji dawa welatê xwe dikin. YPJ rihê xwe de, YPJ bejna xwe tewand di ber vî miletî de. Ji bo em perenber nebin, em ji bo koçber nebin û welatek xwe parêst. Hîro ew me qebûl nake, em jî wî qebûl nakin. Ew hem ew me tineyî dike, em jî wî tineyî dikin. Ti jê re em jî wî qebûl nakin ser va gotina wî. Navê wextê xaniyê me şewitî çika me em giş ketin nav keça min jî ket nav refê hevala min goya nekin û keçê me qebûl nekin û ya keça me qebûl ne qet em qebûl nakin em jî qebûl nakin em wan naxwazin wek ew keçê me naxwazin em jî wan naxwazin.